Rojane vîrusê koronayê li cîhanê de ber bi zêdebûnê de ye ku rêja tûşbûyan ji milyona derbas kiriye û bi hezaran kes bûyne qurbanî evî vîrusî. Li peyama tev cîhaniyan bi tenê xweparistin e. Li Herêma Kurdistanê jî qonaxa duwê ya vîrusê koronayê bi tundî bûye ku rêjeka zor a hewlatiyan tûş bûyne û bi mixabinî ve çend kesan jî giyane xwe ji dest daye. Û hemî layek bi hev re daxwaza xweparistinê dikin da ku nebine qurbanî evî vîrusî. Hunermendên navdarên devera Amêdiyê wek her texeka diya civakî bi hemî şiyanan şerê nemana vîrusî dikin da ku xelkê Kurdistanê paristî bin û bi rêka kenalê me daxwaza pabendbûnê bi rênmayên Wezareta Saxlemiyê Navxweyî ji hewlatiyan dikin ku bi tîmekê bihêz beramberî vîrusê koronayê bin. Eve êşeka me tirsîdar e. Got, Cî kurê xwe quta berî cank bi avê de berday. Vêca em tivêt xwe biparêzîn û kesê jî çimerem bi vê çendê nîne. Hêvîdar im Rebbil Alemîn evê êşê li ser me hemî însana raket. Xwedê di mêjûya kurdî de em bêjin salê di hefteya de gelek mala sor tune wekî gunda. Vêca wextê sor tune malekê muxtarî agadarî xelkê dikir xwe nêzîkî vê malê nekin. Sor kêt lê. Yanî xelkê xwe bi xwe diparêst di navbeyna xwe de ne telo pê vê hikûmetê ve an pê xelkekî dî ve. Hema her kesekî xwe diparêst heta sorik jê diçûn. Yanî ev êşê hate di nav me de her ji me vêt xwe biparêzîtin. Ne her malekê ji me şurtek li ber dergehê bîtin tu ne derkeve, çavê xwe neşo, neçe serbanî. Ev hemî mînte ser milê me. Me ser milê me xelkê. Yanî heke em xwe biparêzîn me çi muşkîla di Kurdistanê de namînin. Celîl jî yek ji hunermendên komediyê navdarê devera Amêdiyê ye. Bi peyameka kurt û komedî daxwaza pabendbûnê bi rênmayên saxlemiyê ji hewlatiyan dikin da ku tûşî evê êşê nebin. Ya min peyama min ew e ez bême xelkê xwe bi xwe parêzin. Xwedê dê tûj bin. Guhê xwe nedene kesê. Ev e cîhanê xirê ve vegirtî. Hema xwe gote xwe parast, te eyalê xwe parast. Vêca hişyarî xwe bin, guhê xwe bidene min. We bila bi xwe bît û me jî bo hewe bît. Peyama hunermendan bo hewlatiyan peyameka mirovatiyê bûye û piştevanek bû bo peyamên Nojdarên Herêma Kurdistanê ku niha di sengerê bergiriyê de ne ji bo nehêlana vayrûsî û çareserkirina tûşbûyan û hêvî dixwazin ku hewelatiyên Herêma Kurdistanê xwe biparêzin ji metirsiya vayrûsa koronayê. Hisam Abdurehman, Gelî Kurdistan, devera Amêdiyê.